Zaqa sebredin dibê buara. Sebah, xelkê nahya Bicîle li Akrê. Li zarokatiya xwe ew bi vî pêçonkî hatin û çûnê diket ku ji kevin de li Kurdistanê zor dihate bikarînan. Lê weke ew dibêjît, nûke kesê ageh li van dav û nerîtan nemaye. Navê vane pênçonk e. Pêçonk yanî pêç in, pê rojtin, pêçonk. Epa sebrîş in. Te wextê xwe zî kiske bûm yê la min mestir hin jî sohbeya tiyan pê kirî min ji dest havêtê ew emin ez fêr bûm. Wextê ez fêr bûm ez lê nebûme va. Emin mistemir ra hey hinûkeş min du sê zotê diyê li mar hene. Emin sebir pê têtin. Nixwe xerçê menteqê heta ez li wê qilaetê me kes nîne hinû. Pêçonk zêdetir li werzê zistan û baranbarînê de Dihête bi karînan. Asankariyeka zor bi wî kesî diket yê vê pêçonkê bi kar dînît û şarazayeka taybet li rêveçûna wê divêtin. Ev xasten yê zistanê ne û nav kur û befr û car ez zade û tişt nebû. Xir nîveka gundik gufeke bûn. Da çik xwe lê dey pîs nabûy ew nabûy befr da hêt sînge çû befrê kevî tu de rast lê tê perê ne pê tu befre bû ne pê befre çû nav pêra vê tu da çe nav horika xwe gerê ve yan da çe her cê ço bayê yanî mare cîranê xwe da sibe pê çûke pê tu heter nabûn. Ew darên ev pêçonke lê dêne çêkirin û pê rêve diçin, dar be rû ye. Û ji bilî saxkirineva dab û nerîtên bab û kala, ev pêçonke wirdişeka baş e bo wan yên bi kar dînin. Berû a xwe ragir e. Eslê xwe berû li nav dar û barê Kurdistanê stov şêr li nav heywanat navê xwe yê diyar e. Berû yanî li nav dar û barê navê wî yê diyar e. Û piştî hîn jî li bo werzişê wellehî ez ê bêm Heke tu peva pê çonkane bê û biçe xir qelbê tu ewê ketin hatin çonê ketin yanî xwîna tu xire sivirêt. Wextê tu paşî pe pêya çi ez tu sif kokê dibîn ez tu mandî nabi. Nûke vê gavê vese bikevê serê çiyayî pe pêya tu mandî nabi heke tu gelek pe pê çonka ço bi han bê û biçe. Di van çend salên borî de li gel pêşkeftina jiyanê di hemî sektoran de gelek dabûnerît û karên folklorî berze bûn û ji nav çûyne û berdewam gileyî li ser nemana van dabûnerîtan heye. Lê ev welatiye berûva jî berdewam hewla saxkirineva evê çendê diket. Dilbirîn Xazî, Kurdsat News, Akirê.